Em niha li ser riya navdewletî ya di navbera bajarê Hesekê û Şam û Heleb de bi taybet li ser riya ku di orta bajarê Til Temrê derbas dibe. Li dû min xwepêşandanek ev riya navdewletî girtine. Dibêjin Parêzgeha Hesekê selika xwarinê ya Sûriyê ye. Hemû zeviyên petrolê yê herî mezin li Sûriyê li vê dera ye. Hemû mazot ji vir berê xwe dide ji derv lê li vir îro mazot tune ye. Li kêleka wê hemû tişt li vir jiyan li wan dorpêç kiriye. Bi gotinên li ser paykertên wan binerin dibêjin dewleta herî ku zengîn e lê miletê wê herî ê feqîr e. Danîne 95 ji sedî birçî ne, pênc jî diz in. Ev gotinên ku li ser paykertên xwe nivisandine da ku bixwazin helwesta xwe ji raya giştî re ragihînin. Dibêjin êdî jiyan li vir zehmet bûye. Wan neçar in ku ev rê girtine da ku peyama xwe bigihînêne. Em ji vir peyamekê bigirin kurt. Hûn çawa ne? Sax be. Yanî we xwest çi bi van peyamên ku we li ser van peykertan nivîsandiye? Em dibêjin buhabûn pir zehmet çêbûye, jiyana xelkê me zehmet çêbûye. Em doza daxistina temenê pêdiviyê jiyanê rojane ji milet re û bi taybet mazot her tiştî li xwe digire, mazot buha dibe. Her tiştek mazotê bi girêdayî ye ji ber acar neqil giş pê bi girêdayî ye û bi tevahî buhayî çêdibe. Gotina me em dawa daketina esara dikin. Em dawa daketina esarê mazotê dikin ji ber tesîra esarê mazotê li ser xwarina alemê heye, li ser vexwarina alemê heye, li ser derman heye, li ser nexweşiyê heye, li ser gelek tişta heye. Fe mazot û mewadê petrolê gelekî biha ne û milet gelekî jê dêşe, miletê Sûrî bi şeklekî am jê dêşe. ايوه انا بالنسبه لي انا شعب مرضان ورغم ذلك جاي عقب بالاعتصام الشعب بحاجه الشعب جوعان الشعب بحاجه كل شيء مي مازوت اكل كل شيء بحاجه عرب كراد سريان كله بحاجه Her tiştê sereke ye. Mazot, ê benzîn, av, nan, heta carna nanî me jî tê ew nan ew nanê ku tu dibêjî te bala xwe dame. Û milet bi rastî birçî ne. Yanî milet li cem hene di vî bajîrê de ti bawer ke heqê heta nanê xwe digerin. Û ji komîna bi deyn distînin heta ku pere çêdibe dirin didin wan. Muxtasir mufîd.